Temaşevanên hêja li ser babeta girtina ciwanan li her du bajarên Dirbêsiyê û Amûdê em ê herin li gel mêvanê xwe Ehmed Oso cêgirê Serokê Xocehiya Dirbêsiyê li gel min e. Mamosta Ehmed dem baş. Dem baş. Belê Mamosta Ehmed îro ji vê sibhê de girtina ciwanan dest pê kiribû li her du bajarên Dirbêsiyê û Amûdê. Çawa ciwanan girtin û heta niha hijmara hatîn girtin çend e? Bi rastî îro li bajarê Dirbêsiyê bi rengekî yanî hovane bû ez dikarim bêjim me tînin bala me dema ge rejîma Baas û rejîma Beşar el Esed ge em digirtin ji bo gelek tiştnî bûyernî ge çêdibûn bi taybet di 2004 de 2014 de wextê ge em digirtin piştî ew întîfada Kurdê Sûriyê pê re bûn îro em dibînin bi rengekî din Biraderê me di rê asayîşa girêdayî bi PYD de van kesan digire. Îro li bajarê Dirbêsiyê jimarek zêdetirî 20 kesa girtin. Ew kesê ge ge xortê me digirtin û ciwanê me digirtin bi rastî heta rengê xwe kiribûn rengekî din bi teniyê wecihê xwe tê dabûn û guhertibûn û ev xort ji bazara û ji ber dikana û ji ber mala bi rengekî ne dirust ne ne rengê mejiyê miletê Kurd e bi rastî. Ez nizanim vana bi çi rengî difikirin û bi çi awayî van kara dikin li gor qewanînê wan û rêveberiya wan. Yanî bi rastî tiştî ciyê metirsînek pir mezin em dibînin li Kurdistana Sûrî ge îro dixwazin deverê Kurdî vala bikin û kes li van devera nemîne. Lê li aliyê din em dibînin Kesê ereb jiyana xwe derbas dike û bi taybet ew kesên mexmûrîn îro ge îro li li gundê xwe ne û li bajaran û dixwazin dewsa miletê kurd bigirin. Ev ev kar dibe di heqê miletê kurd hundirê Sûrî de em nema zanin em ê çi karî bikin li himber van karê dikin. Ez dibînim gerek xwepêşandan xwe gerek partiyên me Encumana Niştimanî Kurdî vê carê bi xurtî li ser bisekine û em karibin karekî Ji van van karê ge ew pê radibin ev karê ge dijî miletê me di hundirê Kurdistana Sûrî de. Belê. Kak Ehmed, yanî metirsî niha di nav bajêr de çêbûye. Yanî ev tişta leşkeriya neçar gelek xelk qebûl nakin. Bo wê metirsî di nav xelkê de çêbûye ta nedakevin kolanan jî. Rewşa bajêr çawa bûye li pişt van bûyeran bi girtina ciwanan? Bi rastî rewşa bajêr gelkî xerab e. Xort gelek ana di malê xwe de ne newêrin derkevin ji mala. Gelek xwe li sînora diqelibînin û derin deverên din. Wek wan berî demekê got, got kesê ge bi me ne bi me re be ew dibê ji xwe re cîkî bibîne. Yan li kur her penaber bin li Tirkî ji xwe re derin domîz bi kur derin bera herin. Yanî bi rastî ev ev ne kurdayetî ev dijî proja Kurdî yanî ez nizanim ka ew çima yanî vî karî dikin, ekîd ew jî pîlanek wan heye muamera kir di ser miletê Kurd hundirê Sûrî de. Belê. Mamoste Ehmed, hûn tu niha te got em ez daxwaz dikim yan jî tu dixwazê xwepêşandan rabin li bajarên Kurdî. Ev nerîna te ye yan jî nerîna encûmenê ye? Bi rastî nerîna miletê Kurd yanî milet îdî nema vî tiştî tehmûl dike yanî. Çima nadakevin kolanan? Wek enekesê çima hûn xwepêşandanan nexwe win rêk naxin û nadakevin kolanan? Bi rastî yanî me derfet gelekî da van biraderê xwe. Rêkeftina Dihokê hebû age Serok Mesûd Serokê Herêma Kurdistanê rêz û hurmet jê re ge ew di bin sîha wî de ev tişt çêbû û me derfetek da wan û me xwest Em berdewam bikin, em nêzîkî li hevdû bikin, em berjewendiyê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûrî diparêzin, lê mixabin ew dixwazin van rêkeftina, van nêzîkbûna giştî tev di xera bikin û beravêtî bikin, dixwazin berê me bidin warekî teng, warekî nezelal, ev jî ciyê mixabiniyê ye. Ok. Kak Ehmed Oso, Cegirê Serokê Xwecehiya Dirbêsiyê, Anekesê gelek spas.